کاوەرە ببینە ڕەوشا من دناو دیروکە کەڤندارم وەرە من دەرخینە بنێر ئەز نڤیسەک هەستێن هەلبەسڤانە من بخوینە و بینە سەر زمان بنێر دناو دیروکە کەڤندا بنێر چیایە زاوڕۆسان جیێ باڤ و کاڵان وەرە ببینە بنێر دەستێ من یەک دناو دیروکێدا یەک ژی دناو پێشە ڕۆژێدا ئاورên min caran roj helat caran jî berf rojava were bibîne rewşa min ez teyr û bazekim difirim li ber kendalên agirê pî û baskên min li ser çiyayê gilî têm ser behra wanê û diçim ser tirba Ehmedê xanê were bibîne rewş û halê min ez baranim têm dibarim li ser helbesta feqiyê kal digirîm û diqîrim were bibîne û binêr li feqiyê teyran ez dibim kulîlka biharê dikevim bîhna biharê li bayê serhedê ra têm û têm cizira botanê were min bixwîne û derxîne ezim helbesta meleyê cizîrê were min bibîne ez teyrê feqî difirim diçim ser tirba xanî li ber kendalên çiyayê agirî ka were min derxîne dinav dîrokê da binêr ez zêr û zîvên bav û kalim ez kulîlka bihara ber feratê ka bîne xeberek li cem Dîclê bizanbe war û welatê xwe bixwîne dîrok û çanda xwe were ez pênûsekim were li ber medresa sorim bi min binivîsîne cenga Selaheddîn binivîsîne Kurd xençer û şûrê Eyyûbî ka were binêr li me ra çi dibêj bav Tahirê Ûryan were bixwîne dîroka xwe bizanbe çanda xwe bêje li zarokê xwe re bêje çîroka xwe bizanbe çîrokên me li dîroka xelkê rasttir e ka were heyra xort û civan û ez reben û bû Xwedê ez tiştan dayîna Xwedê ev tiştan dayîna Xwedê ji bo Yezdan were xwe hîn bike hîna xwe wek hîn bike bizanbe war û wargehên xwe were bixwîne Seyda Cegerxwîn were ez li ber medresa sorim çend hestên helbestên Cegerxwîn were ez penaberim li welêt dûrim bizanbe ez Bedirxanî me heyra were ez Osman Sewrî me geh helbestim geh hestim geh binxetim geh jî serxetim were guh bide ser kilama ez kilama Osman Sewrî me were ez Osman Sewriyê Mirdesî me fikra Ehmedê Xanî me gotina feqiyê teyran helbesta meleyê cizîrim ka were bibîne rewş û halê min dinav dîrokek kevindarim were binêr rewş û halê min
ورا بنر از دارا سیدارم لولات محابتم ورا از گوتنا محمد غازی ورا از دل ملا مصطفی برزانی ورا از کلا آمدم دناف دیروک کون و کوندارم ورا من درخینه و بخوینه و بفکره بنر چار پارو به ولاتم ورا من درخینه و بخوینه بو خوده افداینه خوده و بفکره بنر چار پارو به ولاتم ورا بنر روش و حال من